Encama hilbijartinê ji aliyê Lijneya Bilind a hilbijartina hê bi fermî hatiye ragandin. HDP 63 şaredariyan bi dest xist. Di sala 2014 de hejmara şaredariyên HDP 102 ku bi vê encamê HDP pêncî şaredariyan wenda kiriye. Li Amedê HDP ji sedî 63 dengan girt. Rêjeya dengê namzêda AKP Cumalî Atîla jî ji sedî 31 bû. Li gorî encama hilbijartinê Selçuk Mizrak û Hulya Alokmen bûn hevşaredarên nû yê bajarvaniya mezin ên Amedê. Yek ji navçegiring sûr bû ku 3 salan işteciyên wê derê awarebûne û çar aliyê Amedê belabûne. Cara yeke ku di vê hilbijartinê de rûniştvanên taxa Cemal Yılmaz û Savaşê nêzê 2500 dengdêr li Sûrê li dibistana Alparslanê dengê xwedan ku ev dibistan li sînorê taxa wan e. Dora dibistanê hatiye girtin rûniştvanên Sûrê ku malê wan hatin rûxandin ji dûr ve li xirbên malê xwe nihêrtin. Di encama hilbijartinê de xelkê Sûrê dengê xwedan HDP lê li gorî 2014 dengê HDP jî ê AKP jî li Sûrê kêm bûye. Yek ji rûniştwana Sûrê Dîlan Aydin a 23 salî dibêje mala wan taxa Cemal Yılmazê bêje û ji dûr ve mala xwe nîşan dide. Evimiz hala burada tabii yıkık halde. Faili meçhul. Dest nîşan dike ku demal vê wêraniyê dinere hem jiyana wê a Sûrê weka fîlm tê ber çavê wê hem jî gelek xembar dibe. Ew dibêje hemî bîranînên wan jî dibin van xirbadaman e. Dîlan wiha dewam dike. Xaniyê me li vir e, bûye weke xirb. Ez nikarim bêjim ku sebebê vî halî nediyar e. Her kes dizane ku kî mala me li serê me xwe rakiriye. Cara yekê ku em îro tên vir û nêzî mala xwe dibin. Çar alî hatine girtin. Mala me çend gav şûndaye lê em nikarin harin wê derê. Belê, me dengê xwe da lê me tirsiya tayînkirina qayûman heye. Lê em dixwazin hurmetê nîşanê îradaya me bidin. Beriya hilbijartinê dibêjin birayên me ên Kurd. Piştî hilbijartinê jî me tune dihesibînin. Ez Kurdim û xwedê me Kurd çêkiriye. Lê dîsa jî dixwazim hêviya xwe ji hilbijartinê neşkênim. Gelek mirov di zindanan da berxwe didin. Tu mafê min jî tune ku ez bêhêvî bim. Ev her sê jin jî rûniştvanê Sûrî ne û ji bo deng bidin hatine taxa xwe a berê. Ew ji rewşa xwe a jiyana nû nerazî ne. Hêviya xwe ji hilbijartinê û giliyê xwe ji karesata hatiye serê xwe dikin. İnşallah ev dibine binikeve o inşallah Xwedê qawetê bide o qaweta Xwedê û Resulê Ekrem. Em ê bigirin û em ê serbilind bin û ew ê jî dinya meke inşallah Xwedê amîn. Em ê qayîmê wan bişînin Anqerê ji wan re. Çawa hatine bira gîrî her neciyê xwe. Ji ku hatine bira bi wê de herin. Sira topraqê me, malê me, milkê me, erdê me ji bav û kala da ê me. Em çawa bi jiyaniya xwe bawer dibin, bi jinaniya xwe em ew dibin, em bi oyê xwe jî bawer dibin. Me gotiyekî carkî me gotiye oyê me namûsa me. Roja hilbijartinê dînên berê ên taxê wan jî hatin dibistana dengdanê. Roja dengdanê ji bo rûniştvanên berê ê Sûrê bû derfeta hevdîtina cînaran. Ev her du xorçî ji encama hilbijartinê dilxweşin û ser kolana gaziyê bi kilama dilê mirovên diçin û tên xweş dikin. Xeciriyan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.